Belê temaşevanê me niha jî bêtir ji bo di derbarî vên mijarê de an ku bi bêtir mijarên êrîşên li ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ku ji çarê mehê heta roja îro li seranserî herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ku bi sînorê Bakurê Kurdistanê re dewleta Tirkiye dagirker bi awayekî hovane sivîlan û saziyên xizmetê hedef digire. Gelo dewleta Tirk bi van êrîşê xwe dixwaze çi bike? Li hemberî van êrîşan li aliyekî din sekna xelkê deverê Li hemberî van êrîşan çawa bû? Him jî sibe li gelek bajarên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ev cagoyiyên azadiyê têne oxirkirin, gereke xelkê deverê bi dilsoziyeke çawa beşdarî va merasîman bibin. Cîhan Derwîş Seroka Desteya Jin a Herêma Feratê ji bajarê Kobanê di riya Skypî re beşdarî bultena me dibe. Birêz Cîhan, dema te baş be, hûn jî rewşê dişopînin yanî çarê mehê heta roja îro li seranserî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bi taybet em bêjin ji Şehba bigire heta Dêrikê ev herêmên sînorî hatine hedefgirtin, birêz saziyên xizmetê têne hedefgirtin, sivîl hatine hedefgirtin, akademiyên hêzên ewlekariya hundirîn ku parastina civakê dike hatine hedefgirtin. Yanî dewleta Tirk di van êrîşê xwe de dixwaze çi bike birêz? Şev baş, silav û rêz. Çiqa wekî tê zanîn destpêkê em hemû şehîdên Tevgera Azadiyê bi bîr tînin, bi taybet şehîdên vê êrêva êrîşên vê dawî de gihîştin asta şehadetê. Şoreşa Rojava de û heta roja îro em dizanin yanî êrîşên dewleta Tirk li ser Bakur û Rojhilatê Sûrî her tim berdewam bû û armancê jî her tim guhartina demografî ku bikaribe çiqas em bêjin bajarê me dagir bike, li kêlek wê koçberbûnê bidê çêkirin, li kêlek wê wêrankirin û talankirina gelê me û ji xwe wekî tê zanîn jî dîroka Tirk, dewleta Tirk bi dîrokekî komkucî tê naskirin, ji bo wê jî me dît yanî belkî bi sedan komkucî li Bakur û Rojhilatê Sûrî hatin çêkirin, lê di va demên dawî de çend rojê derbas bûyî de rastî êrîşekî giran seremserî sînor ji Şehba de heta Dêrikê me dît dest pê kiribû û bi taybet em bêjin saziyê em binya tehtiye hedef digirt. Yanî em bêjin saziyên xedemî yê ku diketin xizmeta civakê yê ku civakê pêdiviyê civakê jiyanî bûn bi rojane li xwe li ser didan jiyankirin me dît çawa ji aliyê dewleta Tirk ve hat hedefgirtin. Ji bo wê jî em dizanin dewleta Tirk her tim li ser qirkirina gelê Kurd bi taybet dixebitî û wekî gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî jî rastî yanî di destpêka şoreşê heta roja îro jî her tim dibû bersiva va êrîşan. Lê ew dixwazê meselen proja netewa demokratîk e ku li ser xwe xeterî dibînê, dixwazê belkî gelek rê û rêbazên ku bi kar anîn xwestin em bêjin xelkê me koçber bike yan şerê taybet di nav de bimeşînê, êdî vê re gihîşte asta dawî ku Ev proje yanî em bêjin netehmûlkirina xwe li hember proje netewa demokratîk ya rêveberiya xweser ji bo wê jî xeterî li ser xwe dît heta ku gav ne bi wî rengî avitin û me ji xwe dizanibû jî yanî madame dijminekî hovane wekî dewleta Tirk dijminê me ye her tim wê êrîş û komkujî li ser me berdewam bêye lê 12 sal li ser vê şoreşê re derbas bû 12 sal bi tekoşîn bi berxwedanî Berxwedaniya vî gelî rastî çi Kurd, çi Ereb, çi Siryan, çi Şerkes û me dît jî her tim dibû bersiva êrîşên dewleta Tirk. Yanî ji xwe birêz cîhanê min ê ew yekaya pirsîba li aliyên dîtir ji êrîşan em dibînin li seranserî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê xelkên deverê li qadan in li li pişta rêveberiya xweser û hêzên xwe yên leşkerî ne. Hûn vê sekna gel li hemberî van êrîşan çawan dinirxînin? Bi rastî bi destpêkirina êrîşên dewleta Tirk me dît yanî gelê Kurd seremserî sînor çi ji daxuyaniyan çi ji meşan çi çalakî ku hatin xwestin rastînî jî 24 saetan gelê me li qadan bû û ji xwe em dizanin jî yanî bi vê rêbazî me her tim bersivên dewleta Tirk bi rengê ku çiqas tu êrîşê xwe li ser me zêdetir bikî ewqasa wê berxwedanî û tekoşîna me jî zêdetir bibe ye. Rastî wekî gel gihîştî wê astê ye. Asta ku Tirkî wekî dewletekî ku em bêjin heta dawî li ser qirkirina gelan xwe bi rê ve dibir, heta dawî li ser komkujiyê ku gelê me tê re derbas dibû xortir dikir. Ji bo wê jî me dît wekî gel jî êdî helwestekî xwe ku aşkere nîşan dayî û heta roja îro jî me dît yanî bi hezaran gel dadikevê qadan, bi hezaran gel meşan li dar dixê, daxuyaniyan didê. Helwestê xwe li hember va êrîşan nîşan dide. Û bi taybet jî bêdengiya em bêjin dewletên navnetewî, dewletên ku îro li ber çavê wan ev komkujiyana pêk tên û bêdeng dimînin, bi rastî jî ew bi xwe acizbûnekî wekî gel jî didê nîşandan. Ino bêdengiya dewletên navnetewî nîşan dide ku ew jî ortaxê va komkujiyan in, ortaxê dewleta Tirkî ne. Ji bo wê jî me dît yanî bi hezaran gel çi li Kobanî bê, çi li Şehba bê, çi li Memijê bê, li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi giştî jî derketin qadan û helwestê xwe nîşan dan û ji xwe em dizanin yanî daxuyanî ku têne dayîn yan em bêjin meşê ku li dar dikevin, sloganên ku tên avitin yan nirxandinê ku axaftinê tê de têne kirin yanî bi rastî jî siyaseta dewletan didê nîşandan, siyaseta dewleta Tirk, êrîşên ku tên kirin. Em bêjin îrada gelê Kurd, îrada gelên Bakur û Rojhilatê Sûriyê didê nîşandan ku wekî rîsalekî yan wekî mesajekî ji dewleta Tirkî re dibêje çi bi serê me tu bikî jî em ê her tim li qadan bin, em ê li ser nigan bin, em ê berxwedaniya xwe û tekoşîna xwe berdewam bikin. Çawa ku me li hamber Êrîşên çeteyên DAIŞ'ê, çeteyên Cebhet Nusra ku dîsanî bi destê Tirkî dixwestin êrîşê herêmê me bikin, çawa ku me li hamber va çeteyan ber xwe da, me herêmên xwe parastin, em ê dîsanî li hamber êrîşên dewleta Tirkî careke din bisekin. Birêz Cîhan sibe li gelek bajaran em bêjin Dêrik, Qamişlo, Heseke, Kobanê merasîmên şehîda têne lidarxistin. Pêwîst e gel Sibe dilsoziyeke çawa bi şehîdên xwe re nîşan bidin? Rastî di vê dema niha de yanî em wekî gel pêwîst e ku heta dawî jî em li kêlek malbatên şehîda bin. Em em bêjin çi merasîm bê, çi taziya bê, em erka xwe exlaqê ku her tim em li ser wê projeyê mezin bûne, li ser vê fikrê em mezin bûne ku şehîdê me pêşengê me ne, bi saya şehîdê me Ew qas me tekoşîn kiriye bi saya şehîdê me ku destkeftiyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê heta roja îro hatî parastine. Ji bo wê jî bi wê rihî hanî ku wekî tê xwestin ku her kes xwe berpirsyar bibînê li kêlek malbatê şehîda bê, li merasîman bê, li teziyan bê çi were xwestin em bîtir giranî û esas girtina va çalakiyên ku têne xwestin jî em pê rabin. Wekî gel va ya erka me yê sereke ye ku em bidin ser milê xwe ku di vê merhela em niha tê re derbas bûye jî ku em bi rastinî hevgirtina xwe, bi rêxistinkirina xwe em bibin bersiva dewleta Tirk û êrîşên wê. Gelek spas ji bo te Cîhan Derwîş Seroka Desteya Jin a Herêma Feratê ji Kobanê derbarî êrîşên berdewam li ser herêmê beşdarî bultena me bû, spas ji bo te.